Hevpeymaniya Kedû Azadiyê ku ji partiyên çep û sosyalîst pêk tê û serkêşiya wê HDP dike, nexşareya xwe ya ji bo hilbijartinan ragihand. Di nexşareya hevpeymaniyê de çareseriya Pirsgirêka Kurd ya Biriyên Demokratîk yek ji mijarên herî giring e ku derdikeve pêş. Di gel vê yekê kêşeya demokrasî, pirsgirêkên aboriyê û yên dadweriyê jî çend ji wan mijaran ku wê tekoşîna wan bêdayîn û wê wekî banggeşiya hilbijartinê jî ji alî hevpeymaniyê ve bêne rojevê. Ama Kürtler acı çekiyordu, Aleviler acı Li çekiyordu. vî welatê îşên Kurdan hene, Alewiyan hene. Em çareseriyeke demokratîk dixwazin ji bo Kurdan, birêya wekheviyeke tam. Îro me hevpeymaniya çep û sosyalîstan pêkanî. Lê em ê hevpeymaniya Kurdistanî jî ava bikin. Digel hevpeymaniya ekolojî, jin û ya azadiyan. Loma ev rê rêya sêyemîn e ji bo Tirkiye. Û em namzedê desthilatê ne ji bo her kesê ku doza azadiyê dike. Kürdistan ittifakları da sağlayacağız. Hevpeymaniya Kedû Azadiyê ku ji Partiya Demokratîk ya Gelan HDP, Partiya Karkerên Tirkiye TİP, Partiya Kedê Em, Partiya Azadî û Civakê TOP, Partiya Tevgera Ketkaran, EHP û Federasyona Encumana Sosyalîst ve pêk tê di nexşareya xwe de xwe wekî namzedê desthilatê dibîne û rexneyan hem li desthilatê û hem jî li masaya şeşqolî digire ku nikarin bi wêrekî kêşeya Kurdî û ya civaka Tirkiye çareser bikin. Kürt sorunu savaşla çözme meselesinde iktidarın tutumu değişmiyor. Helwesta desthilatê ya duwarê çareseriya kêşeya Kurd de neguheriye. Biriya şer dixwaze vê kêşeyê çareser bike. Lê di rojeva me de banga aşitiyê heye. Hêzên hevpeymaniya Kedû Azadiyê jî wê digel şerxwaziya desthilatê di rojên pêş de banga xwe ya aşitiyê bikin û projeyên xwe pêşkêş bikin. Hevpeymaniya Kedû Azadiyê di heman demê de ji bo rêveberiyên xwecihî yên demokratîk jî diyar dike. Divê rêveberiyên xwecihî yanî şaredarî nedibin erka desthilatê de xwedî rayeyeke serbixwe bin û mekanîzmên ku civak jî karibe tevlî proseyê bibin bêava kirin. Her wiha di komcivîna hevpeymaniyê de hem piştgirî ji bo Selahattin Demirtaş hate regandin û hem jî kuştina Jîna Amînî hate bibîranîn. Ev tifaka sêmîn dibêje ew karên ku ji aliyê masaya şeşqolî û desthilatê ve nayêne çareserkirin û nikarin çareser bikin, tifaka sêyemîn amadeya wan çareser bike. Yek jî tifak dibêje em ji bo çareseriya kêşeya Kurdî û ji bo azadiya mafê hemû gelên Tirkiye amade ne ku bibin desthilat. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.